Pêxember aleyhi salatu vesselam di hedîsekê de dibêjît El qaimu alel ermeleti vel miskîn. Meselen êk xudan eyal e ya feqîr e û zelamê wê emrê Xwedê kirî û çirê nînin. Bijît ew însanî harîkariya jinkeke hosa biket. An miskîn însaneke hindiyê diket. Yê bizavê diket. Ne însaneke li mala xwe rêniştiye xwe. Însaneke yê bizava xwe diket, yê mihawelê diket. Bes Rebbil Alemîn rizqê wî gelek tengê dare. Gelekî kêm e. Têra wî û eyalê wî naket. Bijît ew însanê pê çê bibît û harîkariya yanî mirovê di hosa bê deselat û di feqîr û di muhtac biket. Dibêjît kel mucahidî fî sebîl. Yanî ew însanê çîte cîhadê ka çend ecir heye. Ecrê vî mirovî digihte wî ecrî. Yanî tu yê li mala xwe rîniştiye xwarê ne çî ne xwe muerrazî kuştinê dikey ne xeteriya te dikey ne hemî tişta. Nefsa ecrê wî mirovî yê digihte te bes ji ku tu yê harîkariya birayê xwe yê bisilman dikey. Dibêjît ne bes ew. Dibêjît ne bes ecrê wî wekî mirovî û ecrê wî wekî wî mirovî ye ev ê hemî şeva diveheyînît. Ew ê bi şevê mane dest nivêja diket heta nivêja spêdê nenivît û ew ê bi rojê jî rojî bîtin her rû berdewam. Ecrê wî mirovî ahat gihte van ecra xireka. Yanî ev e xir teşcî'a Pêxember eleyhî selatû weselam bêjît hîn ma beyna xwe de harîkariya êk û du bikin. Erê hîn Xwedê kene gelê xişk bira eger em harîkariya êk û du bikin kî dê mifayê jê be? Rebbil alemîn xenîyun anil alemîn mihtacî kesekê nîne. Pêxember eleyhî selatû weselam çi mifa kî dê ez û tu dê faydê jê kê? Dinyayê de dê mehebbet ma beyna me de xweştir lê hêt. Viyana ê ku tu dê dilê me de da pitirtir lê hêt. Wextê tu tengav bî ez dê harî te kem, wextê ez tengav bim tu dê harî min key. Em hemî dê jiyaneka xweş da beyn û li qiyametê de jî ser wî halî re ku xweşiya me ya tê de hey dinyayê de, di qiyametê de jî Rebbil Alemîn dê ecr û sewabê jî dede me ser hindê. Ji ji ber hindê gelî xişk û bira Xwedê Teala dibêje, Weteawenu alel birrî wetteqwa. Harîkariyê ê ku du bikin serqenciyê û başiyê û çakiyê çiku ew mifayê tê de. Ji ber hindê Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjte me El muslimu exul muslim. Îmandar, bisilman birayêk êk in. El muslimu exul muslim la yezlimhu we la yeslimhu we la yexzilhu. Piştî hingê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjît? Men kane fî hacetî exîh kane Allahu fî hacetîh. Ya Allah! Sehkê gelê xişk û bira eger tu hacet, mihtacî, tengaviyeka birayê xwe yê bisilman biqetînî, ne illa bi madde bîtin. Îhtîmal e bêjte te were nesîhetekê li eyalê min bike. Îhtîmal e bêjte te baba bêhna min a teng e were def min. An îhtîmal e kabra emeliyek kir bîtin, nefsa wî ya nexweş e mihtacî hindê tu biçî sera bidey. An yanî gelek haletê te heyîn. Yê têndê hema tu axiftineka xweş bêjî, hema tu bes guhê xwe bideyê xem û xiyalêt xwe bo te bêjîtin. Bêjît men kane fî hacetî exîh kane Allahu fî hacetî. Yanî tu dê harîkariya birayê xwe yê bisilman key, kî dê harî te ket? Ne ew. Rebbil Alemîn dê mihtaciya te qetînît. Rebbil Alemîn dê te ji tengaviyê derêxît. Rebbil Alemîn dê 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 şerbeta sebrê kete dilê te de. Kîş meztir e? Tu harîkariya êkî bikey însanekê zeîf bêdesthilat, Rebbil Alemîn dê harî te ket. Rebbil Alemin dê piştevaniya te girî. Çend tiştekê mezin e, çend tiştekê ezîm e, çend fezlekê mezin e Xwedî Teala dete me. Welakin ekser nasi la ya'lemun. Bes em gelekî ji vî tiştî dîrîn. Gelek gelek kafir e gelê xişk bira. Xwe nêzîk bikeyn pitirtir. Ewan me'na bû xwe bînîn. Harîkariyet mabeyna xwe da bikeyn. Serqenciyê û serbaşiyê ji ber hindê piştîngê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çi dibêjtin? Bêjte me wemen ferraca an mu'minin wemen ferraca an muslimin kurbeten ferraca Allahu biha anhu kurbeten min kurabi yevmil qiyame. Ew ê tengaviyekê ji rêka îmandarekî, bisilmanekî bidete paş. Rebbil Alemîn tengaviyekê ji tengaviyê roja qiyametê ji rêka wî dê dide baş. Yanî gelê xişk û bira hizra xwe bike di rojekê de ew roj 50,000 sal in. Yewme yequmun nasu li Rabbil alemîn. Roja qiyametê wextê Xwedê Teala careka dî xiliyaqetê xirekê radikete ve roja mehşerê 50,000 sala tu dê rawestî beramberî Xwedê Teala. Vêca tu wê de tav dê wesa nêzîk bîtin û însan dê dixweha xwe daçin û tu wê nexweşiyê de û ew tişt ew ê me gelek cara xutbe ser hindê dixwandin ka çend nexweşiye û çend tengaviyekê aha çiwan tengaviya Xwedê Teala îhtîmale ser Xatira hindê ku te musîbetek an harîkariyek bo birayê xwe yê bisilmanê kirî, muşkîleka ji rêka wî daye paş, Rebbil Alemîn dê bêjte te diyela evrûke tu li ber vê tavê nebî dê li ber vê sîberê bî. Evrûke tu dixweha xwe da naçiye xwarê dê li bin erşê Xwedê Teala rîniye xwarê, bin sîbera erşê Xwedê Teala. Evrokê heq û hisêb li gel te nînin çiku te filan musîbet ji rêka filan kesî ya rakirî. Evrokê gunehê te xir me paqij kirin çiku te filan harîkarî bo filan birayê xwe yê bisilmanê kirî. Eve xir gelî xişk û bira em mihtacîn bo wê rojê. Ji bilî haceta me dinyayê de bû ku em dê çend mifayê jê bînîn û di wê qiyametê de jî Pêxember sallallahu aleyh ve sellem bîra me tînîtin bêjî tu tu tengaviyekê ji rêka birayê xwe yê bisilman vedey Rebbil Alemîn dê di qiyametê de tengaviyekê ji tengaviyê di roja qiyametê ji ser te de betin. Piştî hingê wemen setere muslimen seterahullahu yewmel qiyame. Gelê xişi em hemî xudan eybîn. Xudê Teala bêjit kullu ibn Adem xetta. Em hemî xudan eybîn. Dê qusîrî li me hebin. Eger em ê ku du stare nekeyn, em hemî gava behsê eybêt ê ku du bikeyn, ew ê hetka birayê xwe yê bisilman bet, sirrêt wî aşkira diket, Rebbil Alemîn jî dinyayê de jî dê wî fedihîn, qiyametê de jî dê sirr ala ruûsil xelaiq, nav xelkî de xireke Rebbil Alemîn dê eybêt wî xireke aşkira ket. Bes ew ê xelkî stare diket, heger mesiyetek, gunehek, xeletiyek însanî ji êkî dît, Însan tivê sitare ketin. Ji ber hindê carekê Pêxember eleyhisselatu wesselam çûn sehkirê pa hingê wekî nîke nebûn gilêşê xwe meselen dal erdekî kom dikin. Ca yekî gîskekê mirar hebû havêt bû ser wî ziblî. Ca hemiya sehkirê gotê sehkenê eve çend bêneka nexweşa jê tê dayî. Pêxemberî sehkirê tiştekê can û xuşkûgê di nav de gotê sehkenê filan tiştê wî yê xuşkûg. Îsa eleyhisselam carekê çû sayekê mirar dît. Hevalê wî got uh çend bêneka nexweşa jê tê. Gotê sehkenê didanê wî çendê spî ne. Çend spî ne didanê wî. Daîmen însan eybêt yanî heta eybêt heywaneta neyê beşerî pêxembera veşartin tiştê wanê canê înane pêş. Em tivêt fêl bibîn eybêt birayêt xwe veşêrîn. Daîmen behsê tiştêt baş bikeyn ne tiştêt xirab bikeyn. Însan hindî pê çê bibîtin. Însan behsê xirabiyetê ku ji ber hindî bîş men setere muslimen seterahullahu yewmel qiyame. Eger tu sitare bikey pisyare ecrî neket dinya. Roja qiyametê wextê çiye de Xwedê Teala Rebbil Alemîn jî dê hicazekê mabeyna te û xelkî de çêketin û dê heke behsê eybê te ke dê biştê ebdê min bîra te têt wextê te filan guneh kirî filan guneh kirî. Bes dê here min tu efî kirî. Min tu stare kirî. Bes heke însan behsê eyb û gunehên xelkî kirin û belave kirin, roja qiyametê Xwedê Teala jî dê nav vê xulyaqetê xirekî bêjit were filan kes te filan tişt nekir, te filan tişt nekir, te filan tişt nekir, hetka wî betin nav xelkî de. Îca şerma wê rojê gelê xişk û bira geleka meztir e. Ji ber hindêk divêt însan xelkî stare biket. Çunku heke me ê ku du stare kir gelê xişk û bira dinyayê de em dê mifayê jê bînîn. Dê mehebbet mabeyna me de pitirtir bît. Bes me heke eybê tê ku du aşkira kirin. Em hemî xudan eybîn. Me eybê tê ku du aşkira kirin dê nexweşît mabeyna me de peyda bît. Dê kervebûn mabeyna me de diyar bîtin. Heşê ku du yê dî nakeyn. Îhtîmala piştî hingê hindek nexweşiyet meztir jî mabeyna me de peyda bi. Ji ber hindê Pêxember eleyhisselam vê nîşa me de da Pitirtir em gihîne êk û mehebbet û viyanê di mabeyna me de pitirtir bîtin. Ji ber hindê gelê xwişk û bira geleka fere bi hemî new'êt harîkariyê em harîkariya êk û du bikin. Hemî new'êt piştevaniyê bo êk û du em hemî gava bo êk û du pişt bîn û harîkar bîn da Xwedê Teala jî tewfîqa me bidetin. Ji ber hindê gelê xwişk û bira em yê li erdekê wesa, welatekê wesa, Yanî gelek cara ez dibêm wellahî em wekî gemiyekê ne di nîveka behrekê, sefîneka di nîveka behrekê de. Wellahî gelê xişk û bira em hemî harîkariya êkûdû nekeyn di hemî şûlê di xwe de ne bes êk ji me dê çine em hemî pêk ve dê çine di binê behrê de. Çunku em hemî yê di pêk ve. Em pêk ve digirêdayne. Em kes ji me neşê ti bi tinê bijîtin. Ew ê xwe dete rexekî Ê wekî Pêxember eleyhîsselatu wesselam dibêjte me eleykum bil cemae fe inneme zî'bu te'kulu minel ğenemil qasiye. Wextê gurgî têt xwe li koma pezî derka kîşk xwe rexî daye dê berî hemiya xwe li wê detin. Ja însan xwe vedetin ji nav xelkî ew yê çûye. Û heke em wextê di nav êkûdû de jî harîkariya êkûdû me çi rêkê dînînin divêt harîkariya êkûdû bikin. Divêt bo êkûdû baş bîn. Divêt eybêt êkûdû sitare keyn û qenciyê di nav xwe de balava bikeyn. Divêt muhawele bikeyn ew eyb û qusîriyê li def me bo dahatî bikeyne başî û qencî. Vja ji ber hindê gelê xişk û bira geleka fer e em hemî li gel êkûdû û harîkariya êkûdû bikeyn pemî şikla be. Ji ber hindê gelê xişk û bira Pêxember eleyhîsselatu wesselam û Xwedê Teala di van ayeta de bîra me û hindê diînîtin ku em hemî destê harîkariya bo êkûdû dirêj keyn. We'dê Xwedê Teala ew ê daye me, berexedê Xwedê Teala çi dibêjîtin? Ya eyyuhennas inne we'dallahi heqqun fela teğurrennekumul hayatud dunya. Ev e we'dê Xwedê Teala. Rabbil Alemin bêjîte me gelî beşeriyetê, gelî însaniyetê ew we'd, ew sûz, ew peyman ew Xwedê Teala daye hewe ya heq e, ya rast e, ya dirist e. Û piştîngê çi dibêjît? Fela teğurrennekumul hayatud dunya. Dinya hewe serda nebet û hewe mijîl neket hîn bi dinyayê ve bimîne mijîl wela yeğurrennekum billahil garûr ve huwe xeyrur raziqîn. Bilmuqabil Xwedê Teala çi dibêjîtin ê derheqê şeytanî de. Xwedê Teala we'dekî didet û we'dê Xwedê Teala yê heq e. Rabbil Alemin bêjît eşşeytanu yeidukumul feqr ve ye'murukum bil fehşa wallahu yeidukum mexfiretun minhu ve fadla wallahu wasi'un alîm. Şeytan berê mirovî daîmen dete feqîriyê. Mirovî tirsînîtin. Eger mirov qenciyê biket, başiyê bi aha neku filan xirabî bin de bide, aha neku aha.